Dêsê Silîm ewilî piçikê hepî xerab bû. Hepî biya me nedikir. Me dikir nedikir biya me nedikir. Şerkê kete nav misilmana Xwedê Teala Xwedê ji wan razî ba. Ji wan û dê bavê wan Xwedê zaf heldî maşallah zaf zaf bû weka bû weka ewekî maşallah. Û Xwedê zaf hedilî ji me re. Ewilî min digot la wiha neke min dikir nekir biya min nedikir. Ya şerkî wilo kete nav misilmana maşallah zaf hedilî. Ser erba hesba bû. Va çaxa nimêja esr dike, ji xwe re dua dike, îca Perîhanê ku tê xwe dibê ev dua ji kê re dike Mihemed Silî? Dibê welleh ez dua dikim dibê Xweda ku şehîd bikevim. Xwedê wekîlê de va ez bê saeteke nekeve wilo nekete nava yar dike. Ew Feqî Evdila ji xwe li dikanê man. Sê heb hatin, yek kete hundir wê dikanê û yek kete devê diriyê dikanê yek jî qarşî wan ji wî alî we ma. Û bê pirs û bê sewal Min dît dengê sîlah hat. Em li xaniyê xwe jorî bûn, vêna ku kur û kap zêde nekin ez ên bê kar çi kesek a. Em çûn me weke çapên deqe min îca kir li me vegeriya. Keçê çi xêr e gowa çavê tije ew bûna wêlêk birîdar va ketiya mala me û werin bê min xelas nakin. Ez û Felmez em xwe jî wilo tenê ketibûn dewana. Em wilo mengê xwe di ser hev dikir û tu çi kesek a ku xilas Batmanî be bê min xelas nakin. Ê me nizanibû kî ye, me nizanibû ê me ya awa kî ye, me nizanibû. Rabû çûme devê deriyê dikanê go gola qerebalix li wir bû, ez çûm min got apê hecî ev çi ye? Gola gola kir Necatê kurê te kuştî. Û devê deriyê xaçî wî ketibû wilo motamire qilê bû, got kemer vanê ew î. Lê bûn go va xaç di birîka wî de ye. Got xaç birîka wî de ye. Exlaqî wî ewilî Iraqê piçikê hebkî nexweş bê vê paşê şekê kete nav misilmana ma weke ma timokî tu ji mal kişîne bû weke bû weke milaketek ya. Ev vêga vêga 24 sala ev ev ketiye 23 ev ketiye sala 24 a ku ku şehîd bûya. Xwedê heqê wî nehêle. Ev diya Şehîd Selîm Kurkê min zehf baş bû. Kurkê min du sala kete vê riyê û zehf baş bû hebû. Kurkê min giha cimetê û heta barî camiya di nedikim digot wele min min got kurkê min çi camiye wele hinekê te şehîd bû. Min got ya dê qet'iyan ez natirsim. Û rojekê hat hatibû malê esr serê ereba hesba bû û ereba xwe Hat rojekê li malê me got wele yadê ez ê hate malê firavînek xwar got yadê ez ê hema bê dikanê ez ê herim ez ê herime merketê. Min got kurê min te here çi bû ka min biçûjkê got wele dibê ya Rebî tu îro nesîbê min şehîdbûnê bike. Û çû û jê di hew me vegeriye û hew hat û beraza ketine pêşiyê û kuştin û rabû ser xwe xwe da û qurbana teqî wî nehêla. Û heta em sax bin bi xwe bi zarokên ve, bi gêncê zarokên ve, bi aîla min ve em ji riya wî dernayên û riya me riya rêka rast e û riya me riya îslam û Quranê ye û ez zarokê xwe teve di riya wî de feda dikim. Û wa beraza û wa kûçika Xwedê heqê me ji wan wêne di heyatê de ji wan ji bîre nake. Xwedê heqê me nehêle. Birayê min bira ji ber ku bêhna Mislimanan jê dihat îsangî baş û delal bû wê kefira murted Urgut pkk wî hat û şehîd kirin. Em bi riya wî aslan vazgeçmiş nabin, em li ser riya wî bin. Heta em hebin me ser riya wî bin. Em heqê xwe li wa kefira helal nakin. Em riya wî ter nakin. Emrê wê 14 salî bû û şehîd kirin. Qatilî wî hat kete mala me jî. Me bi çavê xwe dît, me xaçê wî dît. Xaçê Fellah Êzîdî me xaçê me xaçê wî wan dît, me dît ket ket qatilî kete mala me. Û em heqê xwe wan helal nakin û dawa me dawa ge heq a elhamdulillah. Em em ser wê em li ser wê dawa xwe aslan vazgeçmiş nabin. Heta em sax bin em ê di rêya wî de bin. Ev arayê de tam 24 salî ku şehîd bûye. Xwendevan bû yanî însanekî gerçekten yanî dîndar bû. Ê biçûkaya xwe de dixwend. Gerçekten însanekî heta dibêje direhe dîndar bû. Hey derece da zaroka. Îca piştî ku çû yanî xwend bû bû alim heta yanî azan da pêşa cimeteke cara li mêş dikir. Elhemdulillah yanî em ji dawa xwe Em zehf memnûn in. Yanî em ê canê malê xwe em ê di ber Îslamê de feda kin. Heta yek ji me hebe. Emrê wî yanî dora bawer ke nekebû bîstî. 20 neqediyabû. Yanî sadece ji bo ku çima Quran dixwend, dîndar bû. Xeya wan yanî ji bo wê ev van minafiqa li ser wê dawa ku sadece musulmanî ew kî dimeşan sadece ew ka wî ji bo xweda bû hatin wî ji bo li şehîd kirin. Yanî te ew ka wî tune bû. Sadece feqîrekî însanekî yanî însan ji tehlet bû. Zêde feqîrî derar bû. Her kes yanî wexta şehîd kirin jî milet pir digot çawa yekî meseleyekî weke wiha xwe delal feqîr çawa wî şehîd dikirin. Yanî însan şaş dima. Digot piştî ku ew şehîd kirin digot demekî yekî ji me naborin. Digot hewqa feqîrî delay dîndar bû.